Vê sibehê bi mûşek û dronan êrîşî baregehên hêzên Rojhilat ên li Hewlêr û Silêmaniyê hat kirin. Di encama van êrîşan de hate rakandin ku neh pêşmergeyên Komeleya Şoreşger a Zehmetkêşên Kurdistana Îranê şehîd bûn. Careke din bi moşek û dronan êrîşî Hewlêr û Sileymaniyê hat kirin û di encama van êrîşan de qurbanî çêbûn. Di derbarê vê yekê de berpirsekî Komeleya Şoreşger a Zehmetkêşên Kurdistana Îranê daxuyaniyek da û got, Vê sibehê navenda me ya sereke ya li Zirgwêzeleya Sileymaniyê bi şeş moşekan hat bombebarankirin. Di vê bombebaranê de neh pêşmerge şehîd bûn û sê jî birîndar hene. Ji ber êrîşan agir li barageha me ket. Li gorî Komeleya Şoreşger a Zehmetkêşên Kurdistana Îranê nasnameya şehîdan wiha ye, Sîna Esferî, Siyawan Nîkîxa, Yasîn Keyanpûr, Zekeriya Feqî Hisên Aqa, Heroha Kesra Rehman, Riza Sidîqî, Ferhad Qemerî, Ehmed Mihemedî û Sirûş Nesirî. Berpirsê komeleyê her wiha diyar kir ku sê mûşek li wê baragehê ketine ku şehîd lê hene û sê mûşekên din jî li heman herêmê ketine. Ji aliyekî din ve berpirsê Partiya Komeleya Karkerên Kurdistanê Emced Husên Penahî got, Kampên me yên li navçeya Sûrdaşê ya parêzgeha Silêmaniyê bi moşekan hatin bombebarankirin, lê ti qurbanî çênebûne. Ji aliyekî din ve dijî terora Herêma Kurdistanê jî têkildarî êrîşên li ser Hewlêrê ev agahî dan. Hêzên hevpeyman îro sibehê di navbera saet çar û nozdan û pênc û 25an de li Hewlêrê heşt dron xistine xwarê. Heman çavkaniyê diyar kir ku di êrîşên li Hewlêrê de ti qurbanî çênebûn.